Ew her kî bêje serbixwe me demekî serbixwe ne xîtab xuyayê. An hinek kes hene dibêje ê erê tu jî rexneyê apo apoçiya dike û tu rexneyê enekesê û berzaniya nake. Ez rexneyê berzaniya nakim ji ber ku berzanî nehatine Rojava dagirker nekirine. Berzanî nehatine Rojava dagir nekirine. Apoçî li li Rojava desthilatdar in ê opozîsyon alîgirê Berzanî ne. Ji wan tê kuştin, ji wan tê girtin, bîroyê wan tê şewitandin, tên sirgûnkirin. Ev hemû kesên ê di bin zulma Apoçiya de Berzanî ne. Ene kes heye. Ev ê ku ê ku bîr û boçûna Berzanî diecibînin, PDK diecibînin. Ez ê çawa rabim bi ser halê wan dizra me ribûn rexne jî li wan bikim. Ana vî Şêx Murşidî behsa yekîtiya Kurda dike û yekîtî û yekîtî û birê me tu teref e. Tu teref e tu di nava apoçiya de mayî di wextê me dev ji apoçiya berda te hat. Tu ket nav medya apoçiya. Min medya apoçiya ji ter û ji serbest nebîr û ji evê din re hişt. Ez dûr ketim. Dema PKK li Rojavayê Kurdistanê bû zindan, bû desthilatdarî, bû dolar, bû girtin, bû şewitandin, bû revandina zaroka, bû kuştina insana, bû cîtem, bû nizanim çete û bû teror li hemberî gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê min ji wer hişt. Berî bikin ji wê qonaxa hanê min dev ji PKK'ê berda. Ê we hûn di nava wê qonaxa hanê de gevizîn û we feyde kir. We feyde kir. Min ji wer hişt birê me. Ez ne wek we me. Erê ez berê apoçî bûme dev ji apoçiya berda. Bes di qonaxa herî pîs, herî gemarî, herî teror hûn bûn apoçî we reklam û propagandaya apoçiya kir. Çê nabe tu ji mir êrîşî enekesê bike û êrîşî Ebdulhekîm Beşar bike û êrîşî Îbrahîm Biro bike û tu wer bêjî yekîtî. Kuro çi yekîtî? Tu terefekî di meseleyê de yî tu ne objektîf e. Tu terefê birê me û ê li te guhdar bike yanî ez bim ez enekese û pedekese bim el yekî wek Şêx Murşid guhdar nakim. Ji ber ku ev ya di nava medya PKK dişixulîye, meaşê xwe ji PKK stendiye, sibê nîro êvarê wê ê ki neyê ekîtiyê tiliyê xwe têxin çavî wî li ser menbera diaxive ê ku neyê yekîtiyê. Ev yekîtiya bi zorê, yekîtiya bê iqna bê mantiq Şêx Murşid tiliyê xwe dixwe çavê xelkê ê ku neyê yekîtiyê. Ev yekîtiya ku ku tu dînamoyê wê bi û sazmankarê wê bi û mejiyê wê bi ji min re nelazim. De wer hemberî me ez binerim hala kî wê tî xwe têx çavê kî. Şêx Murşid yekîtiya bi bi korkirina xelkê û bi titiliya xwe têxe çavê xelkê yekîtî yekîtî wilo dixwaze. Bi gefxwarin û bi tehdîd û bi çavsorkirin ev teror e. Kes tune ji Şêx Murşid re bêje li ser minbera camiyê, li ser minbera Şêx Mehşûqê Xeznewiyê şehîd çênabe tu terorê bike. Çênabe tu gefa li xelkê bixwe. Kes tune. Rabe li hemberî wî bisekine, jêr bêje bisekine birê min tu bi ku diçi. Kîneyê yekîtiyê nava PYD'ê de be, di nava anekesê de be. Wilo jî mesele fire dike. Tu li ya xwe têxin çavî wî. Tu nas dike ku PYD û PKK niha xwe kuştine. Li ser yekîtiyê. Bi hewce ne. Bi hewce ne ji bo ku ev têkçûna hanê ne li ser navê hinek din jî were nivîsandin. Ne li ser navê wan tenê be. Ji xwe li axaftinê wî guhdar bikin. û dibê ev axaftin werin şermezarkirin. Ev ne layê Şêx Meşûqê Xeznewî bi, ev layê yanî layê Ebû Bekr Sidîq bi, ev layê Umer bin Xetab bi, ev layê Elî bin Ebî Talib bi dibê werin şermezarkirin.